Bînerên ezîz û xweştirî ev dem û hemî dêmê tewet xweş û şad bin. Bîneran mazina gotiye eger Xwedê da û nabê tu kurêkê ye. Ji bo vê rûniştinê, ji bo vê xelekê hunermendekî zor dengzîz û dengxweş û dengbilind û dengrûybar û dengçiyayî. Li Kurdistana Başûr û bajarokê Şirîn Akra Delal hunermendekî millî hunermed Mihemed Taha Akreyî mêvanê me ye û li gel cemaeteka qedirbilind Îsmet Birîfkî û herwesa Elî Behdî Umerî û li gel destebiranê hêja Pîke Pêderê Koçk û Dîwan û û keltorê xwe Îsmet em bêjin navê wa jî hinde ca dipeyvin min ji bîr kir birayê Nusret Mar Nusrî tu bi vê koçika xwe ve bi van mêvanê xwe ve tu gav û gav ser serê min hatî. Belay sabî her hebî. Ev rûke hindî keyf hata min ez êdî gotina jî xeter dît têximê bîneran ev rûke çimku dema min dît ku rûniştinekî dewlemendî çêbîtin min pîçekî ez aqilê min bihejand. Mamoste ser serê min hatî akrê heta vê derê. Serê te sax bît her bijî û her hebî. Tu gelek xêr hatî. Her wesa mêvanên me hemî ser serê me hatin û birayên min ser ser serê me hatî. Bînerên têja bi rastî jî dema ku eger ku kesekê gelek birsî bû dilê û çû xwarinekê li wê rê tu bar bike hema jajikê hişk jî hebî tin hûre toz hebî dikete nav nanekê hişk bixwe li ber wî kebab e. Û nexasima nexasima sifreka dewlemend Em bêjin ji tuyê meha bigire û û bo te bêjim ji newê cudayê teamê Xweda bigire. Ev roke vêce ew mirovê bersî dê wesa basîte ser ji dil û êqîn heta ke têr dixwt. Vêce ev şeveke sifra me ya deng û dîwan ya li şaşên em bêjin ser hetnivîsê dê ête tijêkirinê û di ête têrkirinê ji dengê hunermendê me yê hêja hunermendê millî û du bare û sê bare hûn ser serê me hatin û ser çavên me. Mamoste can em gelek wextê xwe direngî nakin û em dê ber her bêguman em dê axiftina xwe jî her giftûgoha xwe jî em ê berdewam bîn. Wek te dît hindeka nîşe girtin ez dê vê dorê vê stranê bijî ez jî gelek cewar dikim bes mirovekî kamil bîtin di ilmê xwe de em wa tiştanê xwe nîşe nagirîn û em dê hêdî hêlina pêviya te û îrada te be û te bo me çi îkram kir û em dê qebûl bikin. Kekê min hêja ez evro mêvanê bajarê Wanê me li bakurê Kurdistana xwe ya hêja û mezin. Ez mêvanê birayê xwe me. Birayê Nesret. Kekê Nesret, birayê Nesret. Helbet em ji qedr û qîmeta wî xelas nabin. Em ji rêz û rêzdariya wî û hurmeta wî yanî bêbehr nabin. Meşmêje were mirovekî wî helseng û sengîn e û yê pir bi rêz û bi teqdîr e. Ewa îro me qesta bajarê Wanê kir, bajarê derya hera mezin, bajarê hunermenda, bajarê kuldur û çand û hunera kurdî. Helbet ev programe ji ke çêbû, ev programe min çi berhevî nekiribûn ku ez bêm, her ku dibêjin bi normal ez mêvanê wî bûm û ez û hevalê xwe. Bes bi wextê me dîtî em hatîne dîwanxana kurdî. Helbet geşeka geleka coş û xoş bi ser me de hat û barî û me pê xoş e em îşev şeve mêvanê te bîn û beşdar bîn bi çend straneka û dilê mirovên koçk û dîwanê xoş bikeyn. Îşallah hindê xoş kin û ji xwe ne hewce ye ku hewa zanîbe û agahî jî hebît însanê ji ku melevan bî dema avek dîtin ji xwe melevan e ne hewce ye xwe ji nîka hûrî biket û hema kerem ken ka hindê bi me çi bêjin û ser çavê me. Hêjayî kekî Îsmaîl. Ser serê me kerem kin. Gelek xêr hatina Mehmet Taha Akreyî dikin hunermendê hêja. Wey saet xweş. Ay lê de lê ye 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 ay lê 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 ye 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 oy oy lê lê canê ye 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 lê Fatime. Her bijî inşallah. Ay lê canê yê yê Fatimê de were îro wezê hefsala şivanê mala bavê te me. Del serê hefsala wezê gavanê mala bavê te me. Oy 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 lê lê canê yê. Belê. Ay lê canê dîzanê dîzam. Wezê nelxema şivanî ka xwe me De wezê nelxema gavanî ka xwe me Ax delê gelî gundiyan û cîrana Welel serê hevsala wezel xema ramûsala Vatima xwe ma me lê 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 canê Wey saet xweş, wey maşallah. Halê kiçika divê îro dinya li min û bejinga bilind payîze xweş payîze lo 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 lo. Ay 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 Îro li banga êvarê mêvanekî ji mala bavê min re hatî heware mêvanekî çendî çend ezîz e. Ax delêlo gelî gundiyan û cîrana Dewaza rabim bidirînim devê telîsa birinca qereçdaxa şewitî Eger delalê malê pêxayên lebe dewaza rabim pêda bikim zir û sêbara rûnê pezî lîze lo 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 Belê. Lo lo mêvano qedir giran Eger cardê bibînim delalê malê wê qayîl nebe Dewe zara bim çê bisk û ebdala xwedê sercanê sîng û bira bikem kakile mayî bû kakilekî ze heware mêvanê malê çendê delaz ezîzayê Ax delo lo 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 delo lo mal nedêrane mêvano. Wey saet xweş. Kadî were hoy dista cara ka bû min bêje çi heye li wara. Kadî were hey dista cara ka bû min bêje çi heye li wara. Ci min û te dîdar lê dikir bûye dijmana evîndara. Ci min û te dîdar lê dikir bûye dijmana evîndara. Were were yar cîranî tu welahî yel dîlanî. Evînaran eve deng, eve tam, eve her tiştek bû. Qurbanım. Hunermendê min gelek gelek deng xweş bî û gelek temen dirêj bî îşallah û careka dî bi rastî heke ne ku dubare û hema çend bare bî dijî ez bê hesabê spasiya Seyda Nusret dikim ku îro kirin ku çika me kirin mêvan û bo vegerê vê rûniştinê. Dengekî rehet, dengekî tu zanî wekî pambûye mirov ji êciz nabîtin û rehetiyekî têxite wiha û wek mirov çitenî nojdarekî û rica dermanekî nojdargî mirov wergî dixweste. Serê da me waleka gelek xweş te got Fatimê û tu pey da jî pestek te da dîf bes bala min kêşand ew peste ya kî hunermendî ye? Ev peste sala 88ê min çêkiriye. Tekst û awaz û muzîk min çêkiriye. Maşallah. Çunku peyvê tu gelek bala min kêşa gelek rêk û pêk bûn. Saet xweş bîtin wela bi rastî jî te guhê me jenga guhê me te havêt. Ser serê me hatin ser çavê me. Mamoste ez şênê hinde pirsa te bikin ne wisa? Belê kerem ke. Bes me vê em pitir îşev strana. Em strana bêjin ne bi xwe dest dêşten de pirsa kem. Ji ber ku hunermendekî milî dema mirov dît hindek pirsa jî yê ku pirsê pêwîst bin muhtacî pê hebîn mirov biketin. Heta ke vê gavê berhemê ku tu tomar kirî qasî çend hene? Heta 19 20 album. Maşallah. Nava va da yê ku em bêjin te bi xwe çêkirî. Belê ke ku ez te got hunermendî milî mesela milî ez ne hunermendekî ne mesela ne milî me filan ez dest çê afirandina min stranê da ez stranê diafirîn navbeyna milî û akademî. Navbeyna akademî milî di orta wê de ez stranê diafirînim. Ji ber ku xemxoriya min li ser sexbêrîkirina stranê û afirandina stranê ji bo hindiye ku ez ew çanda ku hinav û nax û ser û mejiyê min de hey ez wê bikim volkanek bikim çandek bikim hunerek bikim cendkek bo miletê xwe paş xwe bihêlim. Û marema min ev e ku ez xizmeteka hunerî, xizmeteka çandî, xizmeteka ferhengiya zimanê kurdî jî bikim dîsa. Belê ez benî saet xweş bîtûn û siheta te gelek inşallah. Ev ezmûne jî bi rastî ev ezmûna ku ez tê de ezmûnekî ez şêm bijim me te 40 salî ye yanî 38 salî 40 salî ye. Belê. Deng xweş bî ez binî dest xweş bî ji xwe mebesta min ew bû ku hunermendê milî yanî ji bo netewî. Ne tamam ez zanim. Netewî ye hunermendekî wesa çunku hindek ez tene em neşin bijînî milî ne ji ber ku kolanî ne. Ji ew çendê wê kolanî em nabijîne milî. Ne ege hunerê te milî jî milî jî xwe tê de nebînît helbet tu tu ji çand û hunera xwe derketî tu ji klasîka wê derketî. Belê belê rast e. Mebesta min ez Milî û akademî pêk vekirî. Belê belê rast e gelek gelek hunereka ava ye li nik te maşallah tu li wê rê wek kelokekê yê û gelek û gelek bi xêr hatin ser serê min û em hema sar nekeyin em straneka dî ji te bikin. Erê wallah. Hema dibî dîsa tu pestekî ji bide dî ew jî xweş. Erê wallah. Ev stran sala 88ê min çêkir. Ev ji dîsa tekst û awazê min ji ber ku ez dibêjime miletê Kurd werin welatê xwe biçînin, welan welatê xwe av bidin, werin welatê xwe vejînin, werin li welatê xwe bijîn. Çunke ev welatê ku xwedî behra kiriye behra me li çi dinyayê wilo qeşeng û ciwan û şoxnî. Bêguman. Anya wesa erê wela wê ez ser çavê me. Xelk were Ax lolo guh bidin Guh bidin Guh bidin. Werin pez bi serê lêva heylo gelo tam bikenê Tam bikenê Tam bikenê Ger bizanin dê her demê Dê her demê Gul têniye gelo rabin werin Ax lê tev avê bidenê Nemînim Me govende meşeyane Me govende Ahle meşeyane Lê me Kurda warekê hey çendê şirîn e çendî nazik e çendî nazar û buha ye Ax lê me nav lê dana Kurdistan e oy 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 Kurdistan e oy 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 Kurdistan e oy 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 Lê te canî Ax lê lê bihing bû şekirmane Ay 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 şekirmane Erê gulê cane gula min e Ez çi bikim gul bê semyane Erê, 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 erê. Nemînim İnşallah bê semyan nemînin çi got. Sorgula min diwere Cinnav bahça gavekî Eşarê awazan Tekazî te werdekî Te, te, te. Xweş dikim şiyana te Derdo kulu kedera Her nahînem bîra te Dema tê ye jiwanê Sema karê min û te Maçek şivan soberêgan Her xweş e bo min û te Dema tê ye jiwanê Sema karê min û te Maçek şivan soberêgan Her bes e bo min û te Maçek şivan soberêgan Her xweş e bo min û te Bihara jînê were min dil ji pêşwaziya te Ev e qedera min e min can bihaye bo te Dê were fermûrê da pesnek dem caniya te Ala eşq û evînê tapo li ser sîngê te Ev e em bûyîne stira diyarî bû gelê te Secar bû te xwe kujim ev ca helal e bû te Ev e em bûyîne stira diyarî bû gelê te Secar bû te xwe kujim ev ca helal e bû te Secar bû te xwe kujim ev ca helal e bû te Pir hinde ye. Gotin çi nîne. Hevalên min hêja bûn min balgek înawa diyar bû ez xwe kuştim dica dema Of min berê xwe dat ez xwe sama min jêr Lê godî ez ji bawer dikim. Dica bû min man min derînan. Gelê hevala gelek gelek sax bûm. Xwedê hewa ez fikrîm. Heke hewa hes nekir ku ez pêşkêşkerî ku bernameyê hewa û yê gelim bi rastî jî vêca me wezde nekir mal hewa ava. Dê vêca dê min çi gotiba ez her gor gotinên mazina diaxivim ji ber ku ma dê çi axivim. Divêt însanê gelek aqil hebî biaxivît an jî axaftineke kamil hebî ku biaxivîtin. Bîneran mazinan gotiye kesê negotiye lebê qure der. Haşa huzûrê. Şûna lebê belê ye. Kesê an jî gotiye nanim be nanpêja bila nanek zêde bît. Ev roke me nanê da nanpêja û belê ye û lebê ye. Hunermendê me têr û tijî ye û ser çavên me hatiye. Ez benî bi rastî gelek dengê veşartî hene. Yanî her çi qederê hûn ne veşartî ne belê ji bo min mesela min ji nûka guhdariya dengê hewe kir. Belê. Ez evro ke wek Wek hûn dibêjin heqsizî heye mesela. Ez ben yanî evro ke nizanim ez xwe wek wextê berê Te dît cayê de îna vata ba berxa digotin berx tile binazikin ev cay bo bireşin bila nerm bibît. Bija îro we hestiyê min hişk bûn ez weyê haşa huzurê req bûm min nexweş bûm. Vica wextê xwe naveka balanê dete ser pûş û pelaşekê pawîza nimijît û yê nerm bibît. We li min hat. Ez nerm bûm. Belê qurban. Canê min rehet bû, guhê min vebû, min zanî ka ca awaz çi ye, ka ca peyv çawa ne. Ser her du çavê min hat. Ser serê min. Ser serê min hemî jî ser serê min hatin. Spas bo vê pasna ciwan li ser kî gotî li ser vê gotûbêja te em ê dest wê straneka dî jî bêjin. Wela dê straneka dî ez hez dikim hema qet tu navberê neyêxî ez hekê te newestî. Çünkü ez zanim wext kêm e ji ber hindê jî. Kerem ke belê erê wela. Xelkî çavên ciwan divin Xelkî çavên ciwan divin Bejnê bilind hem ya divin Rûyê sor û şahî divin Dayk û bavan jî ceger divin Belê yarî belê waro li hemî dinê min tu divî Yoy oy Belê yarê lemî dinê min tu divê belê zeriyê lemî dinê min tu divê were lê lê Li xerîbiya xelk girî Li xerîbiya xelk girî Li xerîbiya xelk girî Bu. Welatî li çiya çêrît Bû hevala çolat birît Bû bîra çek xwe dibezînît Belî yarê belî warul Hemî dinê li xerîbiya min tu dibî Way way Ay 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 Eman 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 Belê warul xerîbiya min tu dibî min tu dibî Belê warul li dinyayê li xerîbiyê li welatê min tu dibî Çi şar çi xew dam carekê xwe berdam Di gulê jûrê ve xweş dimişî borê ve Çi şar çi xew dam carekê xwe berdam Di gulê jûrê ve xweş dimişî borê ve Cilê kurdî li ber da xemla zêrîn bi ser da Di dawê ez hejandim ji can û dil vejandim Di dawê ez hejandim ji can û dil vejandim Di dawê ez hejandim ji can û dil vejandim. Gele bijî inşallah. Hêza vîna dilberê cergê min nîne derê Tîrhavêtin bi çava agir berdaye nava Hêza vîna dilberê cergê min nîne derê Tîrhavêtin bi çava were agir berdaye nava Gulê hat û silav kir dinya tijî gulav kir Gulê hat û silav kir dinya tijî gulav kir Gava ku min silav da dêmê gulê xwe nav da Gava ku min silav da dêmê gulê xwe nav da Gava ku min silav da dêmê gulê xwe nav da Gava ku min silav da erê dêmê gulê xwe nav da. Gul bû gulê geş dibûn, belkî te ser xweş dibûn, nexwe wes hişyarim, bêhna gulê wes xarim. Gul bû gulê geş dibûn, bilbil pê ser xweş dibûn, nexwe wes hişyarim, bêhna gulê wes xarim. Xeyala bê tirs û rev, ax pa çi qas xweş ev. Xeyala bê tirs û rev, ax pa çi qas xweş ev. Hewna şadî û xem revîn, keyf û ner û evîn. Hewna şadî û xem revîn, keyf û ner û evîn. Hewna şadî û xem revîn, keyf û ner û evîn. Hewna şadî û xem revîn, keyf û ner û evîn. Çi şer çi xew da, min carekê xwe berda. Min dê gulê ji wê ve, xweş dimişî bi rê ve. Cilê kurdî li ber da, xemla zêrîn bi ser da. Di dawê ez hejandim, ji can û dil vejandim. Di dawê ez hejandim, ji can û dil vejandim. Ay delal, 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 ay delal. Tev tev. Ay delal, şirin ay, şeker ay, delal, ay, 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 ay delal, ay, ay delal, amrin, ay, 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 ay. Ay delal, gewrel bejne, dinerma. Ay çeşirine Valla وجه الخامي خلافتي تماشى دكيم ربنا بنا دنيتنا. Hûnê berê xwe bidine serê vê kiçikê vê gulmalê hemî jêrê jêrê Mehmûdîne qirika wê bilinda bû sek û çar tilîne De tu ê berê xwe bidê li milê vê gulmalê 44 kezîne çavê tu reşên xumarîne Ez ê jê re dibêm kiçê kula Helebê li mala bavê te bi ketê were şebarî nîva şevê Qaşekê li ba mirîna xemê dilê min û xwe bi re vîna Wela zêde tirê mihebeta dila tiştekê dijî navbera min û te danîna delal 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 ay delal ay delal ay delal ay delal ay ay delal tu delal li ber vî dilê oy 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 Ey wallah. Ay delal ay delal ay delal delalê min o kanîkê û gundê me jî têna dibe kanî dina Wala kanîkê gundê me jî kanî dina Kanikaş ewilî tasika wavê min ê jêva xariye tehlûb Tasika duwê dema min tê helanî ser xatira bejî şemala şevê Ya Reb xaliq ew tas min va xaro çend şêrîn e oy dilal ay dilal ay dilal ay dilal ay ay dilal ay dilal şêrîn e dilal ay dilal ay ay dilal tu delal ber vê dilê Gelek sax bin. Bîneran ez ê gotinekê jî ji bo hewa bêjim û hunermendê me tu dibînim li vê derê cudahiya deng û bêjiyê yanî dengbêj û hunermendekê ku di halê xwe de û bi her awazî bêjî bi çawa ye mesela tembûrekê an jî amûrekê jenînê bide destê xwe wî çawa ye. Ev rokeke li vê derê ji ber ku ev dere jî her ku em bêjin Binekarek akademî ye, çiş me bêtin, divê va tişta em car û car bêjîn. Te dît min destê xwe dabûn guhê xwe. Ema hunermendê me oda xwe wergirt û ji ku destê wê ne vala ye. Ji xwe ewî aqort dayê, ji ew ew ton dayê tê fikurî ka vica tona wî sol e, la bemol e, si ye, si bemol e, ez nizanim xwedê min ji ma got sol e ne wisa ye. Û ji wê çendê te dît tayik jî qewî mirov ne şîdete yê wesa çimku ema ke bes 100% dengbêjî ba yanî deng û bêj ba wê gave de me tayikê di ava dişta vana çimku her tayik û tiştekî divê de hêj ber we destana binê guhê jî dengbêj her destê xwe date binê guhê xwe ji bo yî nifşêtin û ji ber ku ji dengbêjiyê nerevin ji koka dengbêjî xwe nedan paş gelê ciwana. Bîlal Hebeş destê xwe da binê guhê xwe. Gelo hindek jî her du hevguh dikin. Ho bikin hêj çêtir e. Ji ber ku dema Tirkî dibêjinê yankı. Em jî dibêjinê dengvedan, akostik. Akostîka wê derê te dît ho tu biaxivi jî ho sa bêjî te dît tu pê dihesir. Tu destê xwe rakî jî tu pê dihesir. Wê çendê çêtirê zewqê wê diçîtê û mana tayîkê jî êk ewa ku ton dengbêj xwe tona xwe digirîtin. Eger hat û Cemaeta li dorê û tayik dayê eve yan da xweş bêjit an jî da xweş got û vica hunermendê me Berê ew tişt berê ew tişt hebûn û niye? Belê belê Lorîk tewîk didan. Belê tewîk tewîk ji bo dengê wê here dîtin. Ez benî gelek û gelek sax bî bi Xwedê bi rast e. Ez hez nakim ku hema min ew jî hewe got êkê bêje min jî min ji ber hewe got ew jî diya min negotiba. Ji ber ku hunermendekî têr û tijî vê gavê bîneran gel me ye. Em dê li gel dîsa mewaleka li gor te û li pesteka bi dumahîk em dê xatir xwazin. Bînerên ezîz em hez dikin ku hûn ji navnîşanê Serhed Nivîsê dûr nekevin. Heva dê şeveka xweş bû, demekî xweş re derbas kir, ger rûniştineka em bêjin ava bû û ney sava bû. Bila wê çendê em dê xatir xwazîn û em dê ewil piştî me xatir şewe xwast hêj ku me nexwast em ê dorê dene mêvanê xwe. Hunermendê min xat gotinekî te dawî heye tu bêjî. Êdî ke te em dengê xwe te em geş kirîn, te em bişkivandîn. Te em rîmetek bû, şanazî bû bo me, gotinekê tu hebî a rast e. Helbet her cihekê mirov çî tê an mirov bibîte mêvan li wî cihî yan bibîte mêvanê kesekî li cihekî cara êkê yan ku cara êkem bi serbarî her tişt derbas nabît. Bêguman. Ez dibêjim vê carê em em li hev têr nebûyîn û ew armanca medya em gehiştînî belî ku ka armancê yan ku dernîşanên armancê em îşela bi tiliyên desta em ê nîşan bikin. İnşallah. Û ez bijim ez hêvîdar im ku cara dawiyê nebîtin em hem bêyîn li hev bibîn hevdu bibînîn û li dîwana Kurdî rînî nexwerî û strana bibêjîn. Helbet ez wek ez zanim her bajarekê Kurdistanê taybetî bajarekê mîna Wanê mala me ye. Bêguman. Mala me ye û urdîxana me ye û dîwana me ye. Îca ez bêjim em wextî caratê em dê pitir baştir ser gengeşê ser hindê avîn û dê gengeşê pitir. Bêguman e û vê gavê jî gelek ava bû, gelek rêk û pêk bû. Bes em dê bo vê rûniştinê ku beşdarbûna birayê me Elî Behdî Oremarî û her wesa İsmet Omerî Omeriya resa birayê min ê hêja İsmet Birîfkî û hunermendê me yê hêja û dengxweş Mihemed Taha Akreyî û her wesa xemxwer û ku ji bo vê rûniştinê biye veger birayê Nusret Marûnisî em xêrtina û hemîşka tên bînerên xweşdevî li gel dengê hunermendê min ê hêja û deng bilind heta ke beşeka di rûniştineka dî şad û bextewar. Ez sozê didim em careka dî sazaneka hû li vê dîwanê yan ku li dîwaneka dîtir em saz bikeyn û pêk verûnî. We sozê didim birayê xwe Nesret Meronîsî ku em tevaya helbestê tî bikeyn estran û bêxîne dilê guhdar û aşiq û evîndar. Wê ser serê min û ser çavên min, ser serê kerem kî. Sahara sibê bejna bilê tey heware ji wavê tê. Wele wezê dibînim îro li sahara sibê bejna bilê tey li malîno ji wavê tê. Wele çawa wezê dibînim kirasê megrûmê kitanê melewez çendê ciwan e li ber wê bejnê wê balê tê. Belê. Belê tema çavê min bi çavê kilêj gewrê dikeve Hêlo me dibete hizr û bîrê qiyametê. Belê min Eylê dîsa gelî pîr û kala Tev aşiqan û dildara Mirin çi ye li bîra me tê Wele wezê rabên bejna bilind bi du awê çavê reş û belek Ax me tavê te şaristanê Mehabetê Were de rabê Belê, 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 Hey sebrê, hey kuvarê, sebr malê lê lê. Ezo te merîka xwe ya kirî. Were berê xwe bidinê çavê xwe kildayî û guliyên zêrî li ser sîng û biraye şor kirî. Belê wezê çi bikim derdê evîniyê û dildariyê sala îsal tîr berdan her du çava. Ax dilkê te ro xopan heylo malîno perçe kirî. Wela wezê rabim biçime sera bi bextê keleş gewrê bejna bilind. Ku pilav laviyê mirada dilê min cê bacê kirî. Were de rabê Hey sebrê hey xurtê sebr malê nûjûtî malê lê lê. Ay saet xweş her hebî.